Zamanı Kurdî dibin metirsiya bişaftin lideye û her roj hinek din têk diçe. Li Bakurê Kurdistanê piştî platforma Zimanê Kurdî û Tora Zimanê Kurdî Hezkurd jî dest bi xebat û çalakiyên Zimanê Kurdî dike. Rêveberên Hezkurdê dînin ziman ku sazî û hereketên ji bo ziman çi qasê de bibin û çi qasê de xebat û çalakî werin kirin, dê metirsiyên li ser Kurdî jî ew qas kêm bibin. Serokê Hezkurdê Barîş Celalî balê dikşîne ku polîtîkayên pişaftin û astenkirina Zimanê Kurdî li ser civaka Kurda li Tirkiyeyê bandorên xeter û metirs kiriye. û ji bo xwedî lê derketin, pêşxistin û bidestxistina statûyeka resmî a Zimanê Kurdî ew wek Hezkurd dest bi çalakî û xebatan dikin. Celalî dazanî ku ew xwe ji hemû destwerdanên siyasî dûr dihêlin û li ser bingeheke zagonî têkoşîna Zimanê Kurdî didin dest pê kirin. Ji bo mafên rawa hêjmara dezgehên sivîl çi qasî zêde bin, destkeftinên netewî, destkeftinên rawa hew qasî jî baş dibin û zûtir dibin. Em dixwazin taybet di nava Çîniyê netewa Kurd de hemiyan da bi avayekî pratîkî gav bavêjin û xebatê xwe di nava civatê de pêş bixin û heşmendiya zemîn em bidin netewa xwe. Çima? Heger ku heşmendî nebe, çi sazî dezgehên me, çi em bêjin çapxaneyên me, weşanxaneyên me bi rastî çi karên pîroz û pêşketî bikin jî heger taleb ji netewî ji millet neyê mixabin bê bersif dibîne. Rêveberên Hezkurdê ragihandin ku ew li gelek bajarên Bakur û Tirkiyeyê rêxistin bûne ku xebat û çalakiyên hemwext bimeşînin. Zeriya Dilsoz jî ragihand ku dema wê bihîstiye ku hereketeka wiha ji siyasetê dûr lê bi armanca xwedî lê derketina Zimanê Kurdî dest pê kiriye, wê jî xwestiye beşdar bibe û piştgirî bide. Dilsoz dazanî ku bi taybet nivşên nû ji Kurdî dûr mezin dibin û ev jî xemeke mezin e. Ziwanê me bi her warî cîhan de belav bibo û bibo zimanê fermî. Yani ziwanê fermî û miyanê millete de ziwanê me bin evkê asîmîlasyona veciyo û miyanê ciwanan de zî û mesela ziwanê me nêbûvinî û ma bid musnayişî qeybe ku hem nêbûvinî hem zî ma bib rêzdarê enê hereketî. Rêveberên Hezkurdê ragihandin ku ew ê xebatê xwe bi awayekî sivîl û çalak bimeşînin û bang û daxwaz li gelê Kurd kirin ku li Bakur û Tirkiyeyê hemû derfetên perwerdeyî û pêşxistina Kurdî baş bikarbînin û piştgiriyê bidin xebatên zimên. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.